Bê apa tu nikarin bê. Ha. Vê derê êvar ez jî li ber kavira me Ahmedê Melfke derket raketim. Ez bakî xerbî tê ye. Min xwe ta tandî darê û min kulav girte kafî xwe. Wexta ku şeve çû ez rabûm min mil xwe girê dê pizbendê niyê xwe lê xiste pijik me ser kak û kovirê min tenê. Vir de bireve ez çûme tola wan dewra reviyam duê derê re reviyam ez çûm ka rezî malê Mehmûdê Evdê Alê dê min e hîn tirî di rêze kovir hema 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 ketiyên dê ve. Çaxê çû ku min ji nêv dernexist. Qirmeliya dest min e û min qirmeliya yek teqand û kovir ji nêv derket. Got law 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 got rezî bi tiriyê ha min dengî xwe nekir. Çend û ketina orelixê nayê ku çêriyê law got bi xwarzê got Ozerî remê û henê Hesê ve got va rezê me hişa çêrandine got. Min got xware Mehmûd Kolxanim. Xware Mehmûd min got min çerene kovirê min ser min kişiyo ew te re bîn kete nêv rêz û ew qurşîna min te xwe min niko ji nêv rêz derxistin û me ev ku telxanê rehmetî bi te re bîn gol te helal a ya qeziya ku nexrekê bî. Xwe bike derke min kofî xwe anca û bike derke kula girtû kofî xwe. Pijik me dîsa eyna kelema kelema wî ji vê girtî. Ev kelema wî ji vê girtî. 20 sal in ku wî li vê derê nedît. 20 sal in min nedît.